Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 14 Nîsanê 2025 duşem li Brukselê saet 9 li Amedê 10 gudarên hêjamê nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. HPG, Artêşa Tirk bi çekên qedexekirî fosfor û çekên kîmyewî êrişan dike. Navenda Ragandina HPG'ê bi daxuyaniyekê êrişên dewleta Tirk ya dagirker yên li ser herêmên parastinê yên medyayê eşkere kir. Navendê di daxuyaniya xwe de bal kişand ser van xalan. Piştî pêvajoya agirbestê ku di yekê Adarê de hate ragihandin jî ev êriş girantir dewam dikin. Bi taybetî ji bîstê Adarê ve li dijî hêzên gerîla yên ku li qadan dixwazin pozîsyona xwe biguherînin êrişên giran hene. Artêşa Tirk a dagirker rewşa hêzên me yên ku dixwazin pozîsyona xwe biguherînin firsend dibîne û êriş dike. Ev namerdî ye û di rewşa heyî de keys dîtin heye. Divê hemû raya giştî bizanibin ku ji bîstê Adarê ve li Orta Alan a herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê berxwedan û şerekî dijwar heye. Di vê berxwedanê de hevrê gerîla Abbas, Lorîn, Rewan, Ozgur û Besê şehîd bûn. Navendê got ku ew ê agahiyên nasnameya pênc şehîdan piştre ji raya giştî re eşkere bikin û wiha dewam kir. Artêşa Tirk a dagirker ji agirbesta gerîla sûdê digire û hewl dide tola têkçûna xwe ya dîrokî helîne. Lê tu tiştek rastiya li vê qadê nikare veşêre. Niha jî artêşa dewleta Tirk a dagirker li dijî mewziyên me yên li qadên berxwedanê yên Girê Cûdî û Girê Bahar bi awayekî zêde gazên kîmyewî bikar tîne. Divê ev kiryarên sûcên şer ji aliyê tevahiya raya giştî ve werin zanîn. Navendê derbarê êrişên balafirên şer yên artêşa Tirk a dagirker de got, Di 11 û 12 Nîsanê de li qada berxwedanê ya Girê Bahar a herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê du caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Êrişên artêşa Tirk yên bi çekên giran, top û obusan. Di 11 û 12 Nîsanê de qadên berxwedanê yên Berê Zînê, Sinînê û Lolan yên herêma Xakurkê 16 caran, qadên Girê Zengil, Deşta Kefiya yên herêma Garê heft caran, qada berxwedanê ya Girê Bihar a herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê 20 caran, bi giştî 43 caran bi çekên giran, top û obusan hatin bombekirin. Di 12 û 13 Nîsanê de berpalên başûr yên qada berxwedanê ya Girê Bihar a herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê sê saetan bi berdewamî bi helîkopteran hatin bombekirin. Di bombardûmanê de gundên Belavê û Guherzê yên li herêmê jî bandor bûn. Navendê derbarê destwerdana hêzên gerîla de jî got, 13 Nîsanê tankeke ku tunêl û mewziyên gerîla yên li qada berxwedanê ya Girê Biharê ya herêma Şehîd Delîl ya Zapê bombe kir, ji aliyê Yekîneyên Şehîd Axîn Mûş ve bi dronên kamikaze hate xistin û îmhakirin. Ev çalakî wekî bersivdayîna bombebarana artêşa Tirk a dagirker yên li herêmê hatin lidarxistin. Fîlozof Alain Badiou piştgirî da Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo. Fîlozofê Fransî Alain Badiou yek ji kesên ku bi helwestên xwe yên li dijî şer tê nasîn e. Badiou têkildarî peyama Rêber Apo ya 27 Sibatê piştgiriya xwe anî ziman. Badiou got ku banga ji bo lihevkirin û pêkanîna aştiyê di navbera gelê Tirkiye û Kurd de gavek dîrokî ye û li dijî emperyalîzmê gaveke şoreşgerî ye. Badiou wiha dewam kir, Em di qonaxeke welê de ne ku gel li dijî hewldanên emperyalîstên cuda cuda xwe bi rêxistin dikin. Ev rêxistinkirin wê di nava gelan de bibe bingeha yekitiya siyasî û encamgir be. Ez ji gelê Kurd hêvî dikim ku min û hevjîna min Isabella Vodos ji hewldanên rojevên siyasî yên xwe agahdar bikin. Li Fransayê aktîvîst û rêxistinên civakî di ferqa rastiya banga we de ne û destekê didin we. Kurdistaniyên li Munîhê divê cezayê darvekirinê bê betalkirin. Li Elmanya bajarê Munîhê ji bo piştevaniya kampanyaya li Îranê ji cezayê dardekirinê re na ku ji aliyê girtiyên siyasî ve hatiye destpêkirin çalakî hate lidarxistin. Di çalakiya sêyemîn de wiha hat gotin, Em dixwazin cezayê dardekirina li Werîşe Muradî, Pekşan Ezîzî û Şerîfe Muhamedî hatiye birîn demildest bê betalkirin. Di dema darizandina sê girtiyên siyasî de bêadeletiyek mezin heye û destûr nehate dayîn ku rojnamevan û raya giştî tevlî rûniştina dozê bibin. Ev derhiqûqî ye û girtiyên siyasî jî mafê xwe yên rewa bêpar hatine hiştin. Li ser navê PAJK'ê jî daxuyaniyek hat xwendin û wiha hate gotin, Di vê de çarçoveya kampanya li Îranê ji darvekirinan re na li her qadê û li ber girtîgehan çalakî bên lidarxistin. PAJK'ê banga hestiyariyê li her kesî kir. Endamên dîkê çûn serdana cihê Şîna Sungur. Siyasetmedar û nivîskarê Kurd Îbrahîm Sungur di yazdehê Nîsanê de li Antalya ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Şîna Sungur li Wanê taxa Halîl Axa li mala şînê ya Hayretiyê hat danîn. Gelek alimên endamên Kongreya Îslama Demokratîk dîk ji Amed, Mûş, Mêrdîn, Betlîs û Colemêrgê çûn Mala Şînê. Li Mala Şînê berdevkê dîkê Emîn Ay axifî û got, Îbrahîm Sungur di tevahiya jiyana xwe de ji bo yekîtî û azadiya gel tekoşîn kir. Mamoste Îbrahîm Sungur ji bo me kesekî gelekî bi qedir bû. Ev bû mamosteyekî rêber em ê bibin şopdarên wî. Pirtûk û gotarên nivîsandî wê her tim riya me ronî bikin. Piştî axaftinê dua hatin kirin. Hewlên giştîkirina modela Rêveberiya Xweser li Sûriyê. Oldarên bajarên Tebxayê têkildarî tecrûbeya Rêveberiya Xweser ya li ser xaka Sûriyê axifîn. Rêvebirê Meclisa Olî ya Kantona Tebqayê Îbrahîm El Mohamed got, Xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê di aliyê etnîkî û olan de pirrengî ye. Modela Xweseriya Demokratîk jiyana hevbeş ya aştiyane di nava van pêkhateyên de ava kiriye. Hevserokê Meclisa Olî ya Kantonê Ebdulmutelîp El Betran jî got, Em ji bo belavkirina belgeya Medîne Munawer li hemû cîhanê ol û mizgeftan xebatê dikin. Ev belge nûnertiya cewhera jiyana hevbeş ya di navbera baweriyên cihêreng de dike, rêzê ji tevahî ol û rê û resman re digire. Ev peyman îro li Rêveberiya Xweser ya li Rojava heye û ji bo siberoja Sûriyê modela herî baş e. Ebdulmutalîp El Betran got, Siberoja Sûriyê bi giştîkirina modela jiyana hevbeş ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve girêdayî ye. Xelkê Swêdiyê siyaseta desthilatdariya Şamê red kirin. Şêniyên bajarê Swêdiyê ji bo redkirina siyaseta desthilatdariya Şamê çalakî kirin. Di çalakiyê de banga avakirina dewleteke demokratîk ku tevahiya etnîkê Sûriyê hembêz dike kirin. Parêzerên beşdarî çalakiyê bûn gotin, Colanî ne siyasî û ne jî fikirî nûnertiya gelan nake. Ev nûnertiya fikrekî radîkal û terorîst dike. Ew jî wê bibe sedema vegera serdema berê. Erkdarkirina wezîran û nûnerên ku temsîla vîna gel nakin hatine destnîşankirin. Ev jî dide xuyakirin ku desthilatdariya Colanî ne meşrû ye. Ji beşdaran Basim El Exbanî jî axifî û got, Gelên Sûriyê ji bo guherîna rejîma destpot tekoşîn kirin. Lê desthilatdariya nû ya Şamê mixabin tenê nûnertiya rengekî ji pêkhateyên civakê dike û heqaret li kêmenetewên din tê kirin. Em dewleteke demokratîk a rasteqîn dixwazin. Divê ev dewlet li ser bingeha wekheviyê were avakirin û tevahî Sûriyeyan bêyî cudahî hembêz bike. El Exbanî daxwaz kir ku kesên komkujiyên li pereva Sûriyê kirin werin girtin û hesab ji wan were pirsîn. Wê di deh rojên bê de stasyona Curniyê bikeve xizmetê. Desteya Enerjiyê ya Kantona Tebxayê ragihand ku. Wan dest bi xebata sererastkirina stasyona elektrîka bajarê Curniyê kiriye. Desteyê wiha got, Ev stasyona elektrîkê di encama êrişa dewleta Tirk a dagirker de hate armanckirin. Di encama êrişa li dijî stasyona elektrîkê bajarê Tebqa û 196 gundên girêdayî wê bê elektrîk man. Lê em ê di deh rojan de stasyona stasyonê bikin xizmetê. Hevserokê Desteya Enerjiyê ya Kantonê Mecîd El Ebdo ji ajansa ANAHê re axifî û got, Zirara stasyonê 80% ye û nêzî milyon û 500 hezar dolarî mesref divê. Desteya Enerjiyê ya Kantona Tebqa û karkerên bajarokê Curniyê xebatên sererastkirinê didomînin û di nava 20 rojan de wê stasyon sazkar bibe û elektrîk bide bajêr û gundên wê. Dayikên Şemiyê, divê faîlên Omer Ulker bên darizandin. Dayikên Şemiyê ji bo aqûbeta xizmên xwe yên di bin çavan de hatine windakirin bipirsin û ji bo darizandina faîlan li Qada Galatasarayê 1046emîn çalakiya xwe pêk anîn. Di çalakiya vê hefteyê de hate xwestin ku faîlên Omer Ulker bên dîtin û darizandin. Omer Ulker bavê du zarokan bû. Di 15 Nîsana 1994an de ji bo girtina malzemeyê çû dikana berber, winda bû û cenazeyê wî hat dîtin. Di çalakiyê de li ser navê Komîsyona li dijî windahiyan windahiyên di bin çavan de IHD Sebla Arcan daxuyanî xwend. Piştî daxuyaniyê çalakvan qurnefîl danîn Qada Galatasarayê û çalakî bi dawî bû. Li Wanê sê caran li ser hev erdhejiya. Erdhej li gorî dema herêmê saet 11 û nîvan de qewimî. Serokatiya Rêveberiya Afetê û Rewşa Lezgîn diyar kir ku erdheja bi mezenayiya 3.6 pileyî li navçeya Tûşbayê rû da. Hate ragandin ku erdhej bi 10.69 kîlometreyî li bin erdê qewimiye. Çend deqe piştî ku erdhej erdhejên bi 3.4 û 3.6 pileyî careke din li Tûşbayê erdhej bi mezinaya 4.0 pileyî rû da. Bajar û navçeyên derdorê bi erdhejê hesiyan. Li gorî agahiyên destpêkê tiştek bi kesî nehatiye. Serokê Hikûmeta Lubnanê dem dema avakirina dewleteke bihêz e. Serokê Hikûmeta Lubnamê Lubnanê Newaf Selam bi boneya salvegera 50 ya destpêkirina şerê navxweyî yê Lubnanê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Dem hatiye ku dewleteke bihêz ku tenê çek di destê dewletê be were avakirin. Divê dewl divê welatî bi dewleta xwe bawer bin. Bi riya artêşa wê ya niştimanî saziyên xwe jî nû ve saz bike û parastina wan bike. Divê ders ji êrişên şer werin girtin ku dewleteke li ser bingehên xurt were avakirin. Selam bal kişand ser hevdîtina xwe ya îro ku wê li Sûriyê pêk bîne û wiha dewam kir, Ez hêvîdar im ku mizgîniyên baş li ser windayiyên Sûriyê bînim. Guhdarên hêja me nûçe pêşkeşkirin dem baş.